بهلکفتا روژا آلای کردستانê li Zankoya Zaxo bi çendîn rêwresman yariyeka hevalînî ya basketbolê hate encamdan di navbera yana Zaxo û yarîkerên Zankoyê da. Ev yariye bû yarîkerên Zankoya Zaxo bibî cihê xweşxaliyê ji ber ku yarîkirin di gel yaneyeka mîna Zaxo bi giring dibînin û di beramber da ev cûre yariye ji bo yarîkerên yana Zaxo bi fer dibînin ji ber ku di demê nûke da yana Zaxo yariyên xwe rawestandîne di xola basketbola Iraqê da. Ji ber wê biryara desteya kargiriya yana Zaxo dayê. Ev roka rastî wek roja alay Kurdistanê bû Zankoya Zaxo yani gelek muhîm e ku ev yariya hevêtkirin û xasatan vê rojê da. Ev yariyanê hatkirin gel nadî Zaxo rastiya ji ferîqa xwedan şiyane gelek. û ferîqa me ji baş e elhemdullah yani em wekû yarîzanê Zankoya Zaxo wekû Zankoya Zaxo dê midafih bûye û sertkird yarîzana jî û gelek mifaj jê dibînin yarîzan jî wekû cumhurek jî henî avtî sertkirtê bizantin teknîkekî an jî xweşiyekî jê bibînitin hatî vêrê amadeyê bidî. Em ku yarîzanê yana Zaxo ev yarî tu dîbime gelek başin em istîfade bixwe ji van leعبات bînin û wekû dewrê raqiyatiya rastin em bixwe istîfade ji van leعبات bînin gelek baş bûme. Dihête zanîn ku piştî yana Zaxo ragihandî dê xwe ji xolên tepapey û basketbola Iraqê vekêşin. Ev ê dibîte êkem yariya hevalîniyê ku yana Zaxo di gel yarîkerên Zankoya Zaxo encam bidit û cihê amajiye hejmareka berçav ji yarîkerên di nava pêkhatiyê basketbola Zaxo da xwînkarên Zankoyê ne û bi helkefta roja alayê Kurdistanê di hola werzişiya Zankoya Zaxo da ev yariye hate encamdan. Zêrevangulî Badîna Ansat Zaxo.